Gelî xwişk û birayê şîrin, şikir Xudanê zor û zêndî re bona vê mecalê ku îro me hemiya re çêkiriye, bira navê wî pîroz be. Şikir Xwedê re wekî ez jî dikarim tevî we xwişk û biran û pesnê Xudan bidim. Bi rastî jî ez ne hêjayî navê wî me, ne jî xebera wî ye pîroz û ne jî pîrozê wî. Bira navê Xwedê pîroz be. Ji ber wê yekê ez xwe bextewar dibînim, wekî Xwedê îro min re ev mecal çêkiriye, ez dikarim tevî vê eşqê bim, vê şabûnê bim, vê nimêjê bim ku em îro ber Xwedê dikin gelê xwişk û bira. Meremê dilê me em zanin çi ye, wekî Xwedê bê rûmetkirin nava rabûn û rûştandina pîrozê xwe de. Bira navê wî pîroz be. Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Min tiştek ji Xwedê xwest û timê heyra wê yekê danim, wekî timamiya rojê xwe emrê xwe de xana Xwedan de bim û heyra dîndara wî me, ji dîndara wî têr nabim. Bira navê wî pîroz be. Xwedan Xwedê me, Xwedanekî dilovan e, rehm e, gelê xwişk û bira. Birayêt me nava Gotinê xwe de ji nivîsara pîroz gelek cî anîne ziman, derheqa qenciyê de, derheqa hezkirina bê helekarî, derheqa wê yekê de Xwedê çiqasî rem e, bi saya navê Îsa Mesîh çiqa rem kerem me kiriye, wekî îro ev mecal çêkiriye, wekî her merivekî dinê bariya xwe wî bîne û xilas be. Şikir Xwedan Xwedê re. Bira navê wî pîroz be. Ev gotinê pîroz ku em îro dibên, bira Xwedê qewatê bide me wekî em navêjine pişt guhê xwe, lê dilê xwe de xwey kin wekî berê qenc bona navê Xwedan bidin. Şikir Xwedê re. Gelî xwişk û bira, ez dixwazim îro derheqa Rem û kerema Xwedê de em tevî hev xeber din. Ji nivîsarê pîroz gelek cî ez ê bi zargotin bêjim, gelek cî jî ez ê bixûnim. Ez dixwazim bixûnim ji Îşayê pêxember ji serê 55 rêza hefta heşta de. Bira yê nepak destê xwe riya xwe ya nepakiyê bike. Isa jî yê neheq destê xwe fikrê xwe nepak bike û ber bi Xwedan vegere ku ew wî bê remê, ber bi Xwedê me yê ku xweyê remeke mezin e. Fikrê min ne fikrê wan e, Riyêt min ne riyêt we ne, Xudan Xwedê dibêje. Çawa ezman fêza erdê re ne, issa jî fikrê min fêza fikrê we re ne. Cê cê din jî rêza 15 serê 57 ji kitêba Îşayî Pêxember. Aha dibêje, Yê herî pîroz, yê herî mezin û yê herî bilind. Yê ku sax e, pîroz e navê wî. Ez fêza ezmên de dijîm, pîrozgehê de. Isa jî tevî dilişkestiya û ruhe milehîma. Wekî Ruhê milehîma milûka û dilê şikestiya silamet kim, qenc kim yanî sax kim. Şikir Xwedê re. Rêja rêza 16 jî dîsa we nivîsdar e. Heta xilaziyê yanî heta hetê ew me re nakeve dawê û heta axiriyê hêrs nakeve. Çimkî ew zane her ruh, her bîn ku ewî çêkiriye wê qudûm keve. Yanî Xwedê meriv re nakeve dawê û hêrsa wî heta xilaziyê axiriyê ser meriv ranabe, çimkî ew zane wekî em xûn û goşt in. Heger ew me re têkeve dawê, wê tine be me re qewat û qudûm, yanî însanê ji îlacê keve. Gelê xwişk û bira! Xudan Xwedê gelekî rehm e. Dawid pêxemberê Xwedê Zebûra 86 a rêza pênca de we dibêje, Divê ya Xwedê tu ew Xudan î yê ku dixwazî afûkî gunê merev û xweyê heba dewlemend î, xweyê heba mezin î. Tu ew Xwedê yê ku dixwazî afûkî gunêt merev. Îro hemû meriv jî zanan wekî Xwedê Xwedakî rehm e, Xwedakî qenc e, dilovan e, berbihêr e. Lê gelek car em van tişta dibihên. Gava dibihên divê filan kes biye Xwedênas, hene meriv dibêjin divê ew meriva çawa biye Xwedênas? Xwedê çawa merivê isa dikare bibaxşîne? Xiraviya dinê nema wî kir, zulma dinê nema destê wî hat. Çawa merivê isa Xwedê dikare bibaxşîne? Îlahî gava meriv yan mêrkuj be yan jî zulm û qetleke isa kiribe wekî zehmet tê bîrkirinê. Çetnayî vê yekê de ne gelî xwişk û bira. Wekî em Xwedê û binyata wî ye pîroz ane gorî fehmîna xwe, fikrê xwe hemberî binyata xwe ye merivayê dikin. Yanî çawa em nikarin wan merivê isa bibaxşînin çimkî hezkirina me têrê nake. Em mînanê Xwedê rehm nînin. Em xweyê wê hezkirinê nînin wekî mînanê wî bibaxşînin. Lê Xwedê dixwaze em bibin xweyê wê hezkirinê. Em xweyê binyata gunekar in û ane gorî binyata xwe ye gunekariyê, em kirê Xwedê didin ber hesêb. Lema jî Xwedê dibêje, Fikrê min fêza fikrê we re ne, riya min mînanê riya we nîne. Xudan dibêje, Ez tevî wan im yê ku dilê xwe de şikestî ne, ruhê xwe de milehîm in. Ew merivê ku tobe dike, çiqasî jî xirab e, gava ew tobe dike, ew bi ruhê xwe dibe milehîm. Ew bi dilê xwe ber Xwedê dişkê. Tobekirin ev tişt e. Yê ku tobe ke ber Xwedê neşkê, serkirê xwe poşman nebe, xwe ber Xwedê tan neke, eva ne tobe bûne. Em ê niha dereqa wê yekê de serhatîkê bixwînin ji Peymana Kevn, ji nivîsarê pêxember e, ji kitêba Ûnis pêxember. Gava miletê Aşûrî bihîst wekî Xwedê 40 rojî şûnda wê koka bajarê wan bîne hemû binelî û heywên va. Gava vana ev tişt bihîst, padşê jî bihîst. Rabû, kinca xwe ye padşatiyê xwe şiqitan, kur xa kir, koziyê de rûnişt. Wisa jî qerar kir, wekî hemû binelî, mêriv girtî heta heywên, mezin û biçûk, ne bixwe ne jî vexwe. Û wana got, Belkî kî zane Xwedê vê şikestbûna me binêre, me bê remê. Yanî vana bi îzbatî bi kirê xwe da kifşê, wekî wana ew ji kirê xwe poşman bûne. Ew pûtparêz bûn. Wana berê xwe neda pûtê xwe, em bêjin diha nekirin wekî pûtê wan wa xilas ke. Çimkî Xwedê ewna haş Xudan Xwedê zor û zêndî hebûn. Wana zanibû wekî heye Xwedê yê ku gotiye wê bîne sêrî. Lê her tenê tiştek dikare rêbiriyê wê xezebê bike. Heger ew tobe kin, Xwedê nayêle ew tişt bê sêrî çimkî heyfa Xwedê meriv tê. Gelê xwişk û bira, em gerekê vê yekê baş zanibin. Wekî em jî bicedînin bên ser vî sûretê qenciyê. Xwedê tu car meriv aciz nabe. Hîliyê Xwedê meriv naçe. Xwedê ji meriv zivêr nîne. Hîliyê Xwedê kirê me diçe. Xwedê zivêr e ji neheqiyêt me. Û Xwedê naxwaze xiraviyê bîne serê me. Gava bende xiraviyê dike, ew xwe xwe bi destê xwe dibe. Sebebê serê xwe yanî bayîsê serê xwe ew xirabî zulm zor ser wî da tê. Xwedê wê qetlê serê mêriv da nîne. Ew wa ew tişt e heger tu gunak bikî ew guneyê careke din ê te vegere. Yanî ji ji guna mirin çêdibe, ji guna xezev pêş da tê, ji guna qetil çêdibe, ji guna ziyan û zirar çêdibe. Ji ber wê yekê ve gelê xwişk û bira em gerekî bicedînin gava birê me ji nivîsara pîroz xwend wekî hezkirin bê helekarî be. Hema xût ev yeka dide kifşê hezkirina Xwedê ye bê helekarî. Xwedê sûret û sifeta nanêre. Bînin bîra xwe ew mervê kesîb ku ji sifra dewletî hûrkê ku sifrê diketin ewî dixwar. Navê wî Lezer bû. Ew birîna de ximximî bû. Se dehatin birînê wî dalastin bi wî cureyê ew rehet dibû. Roj hat ew mir. Ew bihiştê de bû. Lê roj hat gava dewletî mir, ew cehnimê de bû. Xwedê gelê xwişk û bira îro rû sifeta nanêre. Xwedê îro dicadîne her merivekî xilas ke. Yê ku îro nava vê dinyayê de bê nav e, bê deng e, feqîr û bilengaz e. Îro Xwedê nav mînanê însên nafikire. Em meriv gelek car însanê feqîr, bilengaz, kesîb û kusîba ber tiştekî hesav nakin. Gelek meriv dicadînin qe layîq nakin silavê ji binde merivê sa. Lê Xwedê sa nîne. Lê heger Xwedê sanîne, Xwedê dixwaze xilasbûna her kesî, wekî sane em jî ça zarokê wî, gerekî van pirsa de mînanê wî bin. Ser tu însanî re gav nedin. Dixwazî feqîr be, dixwazî belengaz be, dixwazî nav be, dixwazî deng be. Yanî hebûn û mal û milkê wî, Gerekî yan nav û dengê wî yan zanebûn û nezaniya wî gerekî nebe sebebê vê yekê wekî em ji xwe meriv bigirin yan berê xwe ji meriv daxin. Gelê xwişk û bira, hezkirina bê hilekarî vî cureyî ye. Gava tu her tiştî dikî çawa Xwedê ji te dixwaze. Îsa Mesîh hezkirina wî bê hilekarî bû. Ewî firqî nedikire nava Mervê zengîn û kesî ba. Ew mêvanê Mervê zengîn bû jî, ewî feqîr û bilingar jî qenc dikirin. Kê hewcêtiya xwe wî de didît, ewî berê xwe ji wana nediguhast. Çimkî nivîsara pîroz ha dibêje, Xwedam Îsa got, Eva yeka dide kifşê xeysetê Xwedê yê rast, ew çiqasî rehm e, xwe yê kerem e ke çiqasî mezin e hindava me meriv de. Bînin bîra xwe Xudan Îsa çi got? Got gava ji we kîjan e ew bav, kurê wî nan lê bixwaze kevir bidê, masî bixwaze mar bidê yan dû hêkê bixwaze dûpişkê bidê. Got hûn e ku xirav in, xîr û qenca zarokê xwe dixwazin. Îdî îlahî kuma Xwedê. Yanî Xwedê çiqasî ji we zêdetir, zaftir xîr û qenca meriv dixwaze. Ew heta xilaziyê hêrs nakeve. Wekî ew heta xilaziyê hêrs keve, tiştê ji me nemîne. Em ê mînanî dû dûxanekê inda bin. Xwedê zane wekî em xûn û goşt in. Ew me hez dike. Ewî em anîne dinyayê nek bona indabûnê, nek bona xezebê ewî em dinêxistine. Ewî em dinêxistine bona rûmeta xwe. Ewî em dinêxistine wekî em bijîn ji boy navê wî. Çawa merivekî got, got çawa gulê Serê çiya deşt û zozana şîn dibin gul didin nek bona xwe lê bona me însên. Isa ji dest û zozan, isa ji kanî diherike divê dixulxulin çem nek bona xwe lê bona însên. Lê divê nava hemû heyîna de ku rûbarê dinyayê de hemû efrîna de her tenê meriv e ku bona xwe dijî. Her tenê meriv e ku bona xwe dijî. Îsa Mesîh ku xweyê xweyê binyata Xwedêtiyê bû hate rûbarê dinyayê bona xwe nejît, bona me jît. Lê tenê meriv e ji nava hemû efrîna ku bona xwe dijî. Her divê tenê ez. Gelê xwişk û bira. Xwedê Xwedakî rehm e. Xwedê dixwaze em jî sa bin. Îsa Mesîh got xwezî li wan yê ku rehm in, çawa Bavê we yê ezmana. Divê rehm bin çawa Bavê we yê ezmana rehm e. Rehmê bikin. Wekî hûn rehmê ji Xwedê bistînin. Xebera Xwedê me re dibêje, Serhatîkî dixwazim ewî cihê bînim ziman. Ji nivîsara pîroz û issa jî paşê em ê derheqa welatê Aşûriyayê û bajarê Nînewiyayê de bixwînin. Gava Îsa Xudan birin xaç kin, du meriv neheq birin tevî wî xaç kirin. Binêrin ji wan neheqa yekî çi got. Ji wan neheqê dardakirî yekî Îsa bêhurmet dikir û digotê, Tu ne Mesî, de me xilas ke, xwe jî pê re. Lê hevalê wî lê hilat û got, Tu ji Xwedê natirsî, ne tu jî xût wî cezayî dayî. Ev heqê me ye, ku ez û tu ane gorî emelêt xwe dikişînin, lê evî tu xirabî nekiriye. Û Îsa re got, Îsa, min bîr bînî, gava padşatiya xwe ve bê. Îsa wî re got, Ez rast te re dibêjim, îro tê tevî min bihiştê de bî. Gelê xwişk û bira, bi vê meselê me re zelal tê kifşê, bi vê serhatiyê me re zelal tê kifşê hezkirina Xwedê hindava merivê xirab de. Xwedê dîna xwe nade xirabiyê te çi kiriye. Xwedê dîna xwe dide wê yekê ka te tobe kiriye, tu poşman î ser wê yekê. Xwedê zane wekî bende berî pêş de aliyê yê xirav de hatiye xapandin û xalifandin û heta roja îroyîn jî tê xalifandin. Xwedê rind haş kir û fêlêd me heye, fikra dilên me. Ew me hez dike, vê yekê bîr neke. Heger îro gudarê delal temaşevanêd hêja Tu kê hebî? Ez nizanim. Îro tenê Xwedê zane. Diqeme gelek merivê dorberê te jî nizanin. Tu xweyê çi kirayî, çi fikirayî. Lê çiqasî kirê te, fikrê te xirab bin, zanibe heye yek ber bi kîjanî tu dikarî bê û tê bê baxşandinê. Tê baristaniyê bistînî. Heger tu tobekî, Tê û mala te yê xilas be. Nivîsara pîroz wisa dibêje, Bira navê Xudan Îsa pîroz be. Dîna xwebirnê yekî bawer nekir. Bar nekir, inda bû. Kar ji bêbaweriyê tune. Ji bêbaweriyê tenê zirar çêdibe û indabûn pêş de tê. Lê ji baweriyê xilasbûn e û bihişt e ku meriv xwe re qazinc dike bi saya navê Îsa Mesîh. Çimkî gelê xwişk û bira, çima Xudan Îsa wî re got, Ji vir şûn de tê tevî min bihiştê de bî? Çimkî Îsa got, Herçiyê ku baweriya xwe min tînin, kî derê ez, wê derê jî ew. Padşatiya Xwedê de jî Xwedê xwe ji me dûr nexe, em ê tevî wî bin. Gelê xwişk û bira. Bira daha Xwedê we be. Diqewime bona geleka ev nivîsarê pîroz têne gotinê û qebûlkirinê çawa hekiyat. Kêfa te ye filan kes, dixwazî qebûl ke dixwazî qebûl neke. Lê ji dest bêbaweriya xwe, bendeyê bibe sebebê serê xwe. Wê xwe xwe dîwana xwe bike. Çimkî Îsa Mesîh got, Ez dîwana we nakim, ku ew xebera ku hûn dibihên roja axretê wê dîwana we bike. Nivîsara pîroz me re dibêje ku Padşatiya Xwedê de kitêb vebûn yanî pirtûk vebûn û navê kîjanî wê kitêba jiyanê de ne nivîsar bû hate avîtinê nava agirê dojê û qîr û qetranê. Û nivîsare wira nek kitêvek vebû lê nivîsare kitêb vebû û ane gorî nivîsara wê kitêbê de wê pirtûkê de dîwana meriv hate kirinê. Hevalê têja gudarê hêja. Xwedê naxwaze rasthatina te tevî wî çêbe, tu wî bibînî çawa hakim. Xwedê dixwaze tu wî bibînî naskî çawa bavê xwe, xilaskarê xwe. Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Ji bo vê yekê îro ev mecal me re hatiye dayînê, roja rem û kerema Xwedê. Em bicedînin. Bicedînin çi ku îro emrê me de dibe sebeb û dibe dîwar orta me û Xwedê de em bidin hildanê. Îro dor berê xwe nenêre. Merivê te xilas neke. Bende sane, dor berê xwe dinêre, gelo wê çi min re bêjin? Wê bêjin çi ye bûye xwedênas? Hele bidin hesabê xwe. Ev dinya gunekar gihîştiye çi fehmînê, çi çi fikirê. Lê eva bêaqiltî nîne, wekî Xwedê hebandinê hesab dikin qar, hesab dikin şermî. De wekî îsan e, baş zanibe filan kes. Heger vê dinyayê de tu ji kurê Xwedê şermî bûy, padşatiya Xwedê de jî ew ê te şermî be. Nebe sebebê ruhê xwe. Kurê Xwedê te hez dike. Ewî hezkirina xwe Xwedê hindava min û te de da îzbatkirinê. Ewî devsa tacê zêrîn, tacê striya ber mûnteva hîşt wekî bidine serê wî. Ewî îzin da wekî qerf wî bê kirinê, tenê tu nebî û tu qulbende nebe xurê cehnimê. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be gelê xwişk û bira. Ez ji Xwedan Xwedê razî me. Dîsa diwaklînim. Xwedê ne meriv e. Kirê Xwedê, hezkirina Xwedê, rehm û kerema Xwedê. Bi fehmîn û fikra binyata xwe ye merivayê nedin ber hesab çab nekin. Xwedê rehm e, Xwedê xêrxwaz e, Xwedê bêrbihêr e, Xwedê dilovan e. Xwedê qenc e. Ew xilaskar e. Bira navê wî pîroz be. Ez dixwazim ji kitêba Yûnis pêxember ji serê sisiya bixwînim. Lê berî pêş de ez dixwazim vê seratiyê bi zargotinê bînim bîra me hemiya. Em zanin Ûnis pêxember Xwedê jê re got, Here bajarê Nînewiyayê, wan re danasîn ke wekî ewna tobe kin. Lê Ûnis nexwest vê yekê bike, ji ber rûyê Xwedê revî. Gemîk dît, kete wê gemiyê. Gava gemiyê de paldayê razayî bû, firtonek çêbû, pêlê berê rabûn, gemî dî nuqê binê avê dibû. Gava deng dane wî, Got, Rabe tu xem nakî qe gemî ew dibe dikeve em bêjin niqê binê avê dibe. Ew rabû û wana peş kavît ka bizanibin rûyê kê de ev em bêjin çetnayî hatiye pêşiya wan serê wan. Gava peş kavîtin peşk ser Ûnis pêxember ket, para wî ket û ji wî pirsîn tu kê? Got ez pêxemberê Xwedê me, qulixî efrandarê erd û esmên dikim. Û gava wana ev yek bihîst, xof kişandin. Lê Ûnis wan re got, got me bigirin bavêjine berê, heger hûn min bavêjine berê, berê biseqire. Vana ew yek nekir, çimkî Xwedê xof kirin, gava bihîstin wekî ew xilamê Xwedê ye. Cehdan din nava bêrkêşê de wekî bigihîjine berjê. Lê hemû tişt bê feyde bû. Wana hîngê dua kir, got ji Xwedê reca kirin wekî Xwedê evê yekê wan re neheqî hesab neke, bibaxşîne wan û wana girt û nis avîte barê. Gav avîte barê, ba seqirî, pêlê barê sekinîn û hemû tişt seqirî. Û Xwedê hukim kir hûtê binê barê Ûnis daqurtand û binêrin Ûnis çi dibêje. Divê min tengasiya xwe da gazî Xudan kir û wî caba min da. Xwedê caba her merivekî dide kî derê bêjî. Zikê hût dabî, binê bara dabî, şikefta dabî, binê cêbin erd dabî. Xwedê her derê Xuya ye, her derê haziriya wî heye, cîkî xewle bona wî tune bira navê wî pîroz be. Û ewî gazî Xwedê kir, Xwedê dengê wî bihîst. Em zanin ew ser kirê xwe poşman bû. Lê binêrin, serê sisiya de ez ê bixûnim, serê sisiya û çara, hêvî wa dikim hevekî sebra xwe bînin. Binêrin çi nivîsar e. Ev cî derheqa rehm û kerema Xwedê de dibêje. Ez bawer im hûn bibihên ji me hemiya ve wê fehmdarî be Xwedê çiqasî dilovan e çiqasî rehm e. Wekî firqê nake nava tu miletî û tu sûretî. Xebera Xwedan cara duda Ûnis re hat û got, Rabe here bajarê Nînewya mezin. Wê yekê nava wê de danasîn ke, çi ku ez te re dibêjim. Hingê Ûnis li gora gotina Xudan rabû çû Nînewayê. Nînewa jî bajarekî bêhesab mezin bû. Miskenê wê weke riya sê roja bû. Ûnis rabû kete bajêr, riya rojekê qedand, danansîn dikir û digot, Hela hê 40 roj heye ku Nînewa wêran be. Bi naliyet Nîneweyê baweriya xwe Xwedê anîn, qirar kirin ku rojî bigirin û ji çûka heta mezina kurx li xwe kirin. Gava ev deng kete guhê padşê, padşayê Nînewayê, ew ji ser textê xwe rabû û çox li ser xwe êxist, yanî çoxê ku lê bû kincê padşatiyê ji xwe şiqitand, kurx Li xwe kir û li nava koziyê de rûnişt. Kurx ewa kinceke gelekî isa zivir bû. Yanî pê heriyê hatibû çêkirinê û gelekî zivir bû. Nava Nînewê de deng da belakirinê û got, Ane gorî gotina padşê û giregira bira meriv û heywan, pez û dewar tu tiştî Tehm nekin, neçêrin ne jî vexwin. Bira meriv û heywan kurx li xwe kin û bikin zarîn, gazî xwedan kin. Bira her meriv ji riya xwe ya xirab vegere û destê xwe ji heramiyê bikişîne. Kî zane, belkî xwedan gotina xwe biguhêse û li me vegere. Wekî hêrsa wî li me dayne ku em Enda nebin. Gava Xwedê ev kirina wan dît ku ew ji riya xwe ya xirab vegeriyan, Xwedê bona wê xezeba ku gotibû wê bayna li serê wan, gotina xwe guhast û ew yek neanî li serê wan. Gelê gudara, gelê xwişk û birayê şîrin û delal. Hûn dibînin wekî binelê vî bajarî Bi kirê xwe dane îzbatkirinê wekî ew ji neheqî û fikrêd xwe ye nepak vegeriyane, yanî ser kirê xwe poşman bûne. Gava vana ev tişt bihîst, ewna ranebûne himberî Pêxemberê Xwedê. Vana hemû ev hemû qebûl kirin. Û qebûl kirin, em zanin çi bû? Xwedê ev xezeb neanî serî. Paşê em ê binihêrin Xwedê çi dibêje Ûnis derheqa vê yekê de. Ûnis gelekî li ber xwe ket û hêrs ket. Ber bi Xwedan diha kir û got, Ya Xwedan! Gava ez ê hê welatê xwe de bûm, bona vê yekê min nedigot ku tu yekî aha yî, yekî aha yanî yekî qenc î, rem î. Lema min dikir ku ez bireviyama Tarşîşê. Çimkî min zanibû ku tu xwedêkî rem û dilşewat î. Sebir sikanî, rem û kerem î û ji hêrsketinê jî zû vedigerî. Lê niha ya Xwedan, reca dikim ruhê min ji min bistîne. Çimkî mirina min ji jiyana min çêtir e. Xwedan gotê, Gelo heq e ku tu bona vê yekê bîna xwe haqasî teng dikî? Û ne ji bajêr derket, aliyê rohilata bajêr rûnişt û li wir xwe re holikek çêkir û bin Û bin siya wê de rûnişt ku dîna xwe bide bajêr ka wê çi biqewime. Hingê Xudan Xwedê emrî li koleke kir, ew kol mîna darê şîn bû û li ser Ûnis kire sî ku wî ji wê bîntengê xilas ke. Ûnis bona wê kolê gelekî şa bû. Roja dinê sibehê zû Xudan emrî li kurmekî kir Ew kola kot û ew hişk bû. Gava tav derket, bi emrê Xwedê aliyê rohilatê bakî kew û germ rabû. Tavê li serê li serê Ûnis xist, ew sist bû, mirina xwe xwest û got, Mirina min jiyana min çêtir e. Hingê Xwedan gote Ûnis, Gelo heq e? ku tu bona vê kolê bîna xwe ha qasî teng dikî. Ûnis got, Belê heq e ku ez bîna xwe teng dikim. Heta mirina xwe jî ez razî me. Lê Xudan gotê, Heyfa te wê kolê tê, ya ku te Xudan li ser nerêt û mezin nekir, kîjan ku nav şevekê de şîn bû û şevekê de jî hişk bû. Lê heyfa min çawa ji wî bajarê Nîneweya mezin neyê, ku nava wê de 120,000 merivî zêdetir hene ku destê çep û rast ji hev dernaxin, usa jî gelek heywan. Bira navê Xudan Xwedê pîroz be, gelê xwişk û bira. Ev nivîsara pîroz ku me xwend, bi rastî jî sûretê Xwedê qenc me re dide kifşê. Xwedê divê heyfa min merev tê. Heger heyfa wî heywên tê, îdî koma heyfa wî meriv neyê. Wî bajarî de nêzîkî 120,000 divê meriv yê ku destê rast û çepê hevdu dernaxin. Xwedê tu car heqa tevî neheqa inda nake. Çimkî em zanin serhatiya Sodom û Gemorê gava Xwedê Birayîm pêxember re eyan kir wekî bajarê Sodom û Gamorê wê bi agir û kirkût bi alava êgir bişewite here inda be. Birayîm got, Xudan di qema wî bajarî de 50 kesê heq hebin, rast, yê te xof dikin. Xwedê got bona xatirê wî 50 kesî ez wê xezebê nahêlim bê serê wî bajarî. Lê em zanin, dîna xwe binê Sodom û Gamor jî weletê yê ra pûtpariza bû. Ev bajarê Nînewye jî bajarê paytexta weletê Aşûriya bû. Ew bajar niha li Kurdistana Iraqê bajarê Mûsilê ye. Lê gava vana ev yek bihîst, berê xwe nedane pûtê xwe. Berê xwe dane Xwedê û ser kirê xwe poşman bûn û bi kirê xwe dane îzbatkirinê wekî ewana ji neheqiyêt xwe vegeriyane. Xwedê wan hate rehmê. Lê bajarê Sodom û Gomorê de tinebûn nek tenê 50 mervê heq, tinebûn dehe mervê heq jî. Dehe jî tinebûn. Û Xwedê koka bajarê Sodom û Gamorê anî, çimkî zulm û zora wan gelek bû. Wana xezeba Xwedê anî serê xwe. Heger binaliyê vî bajarî jî tobe nekirana, ew ê jî inda bûna. Gelê xwişk û bira, nêta Xwedê tine tu kesî inda ke. Xwedê mirina tu kesî naxwaze. Lê dîna xwe binê de Ûnis bîna xwe ça teng kir. Xwedê dibêje Ûnis, heger bona kola darê te bîna xwe teng kir, te bona wê darê ne xem kir ne tiştek. Heger dar ber çavê te çiqa tê, lê çiqas ruhê însan, nefsa wî, bedena wan ber çavê min tê. Gelê xwişk û bira, bira navê Xwedê pîroz be. Xwedê mecala tobekirinê hemû zêndiya re hiştiye. Heta ruhe bîn ber mêriv de hebe, te re heye mecal wekî tu tobekî. Lê rojê rem û kerema Xwedê nevêje pişt guhê xwe. Nevêje roja sivê wê bê ez ê sivê tobe kim. Çimkî Xwedê tenê zane çira me her kesî wê çiqasî bişxule. Em gelek car ber pey beyê bayê betaliya vê dinyayê dikevin. Em dibin şixul emelê me heye, wext têrê nake, lê dîna xwe bidinê de bona tiştê wedelû ku wê bibe hemû bi agir, alava êgir wê here, tu tiştî em ê xwe re hilnedin, em wisa xem dikin û têne xapandinê, lê bona ruhê xwe ku heta hetayê em xem nakin. Nebe Xwedê neke, çawa Xwedê naxwaze, isa jî ez naxwazim tu kesî re wekî van xebera ji Xwedê bibê, dûrî min here, heram û nepak o, ez tu car te nas nakim. Xwedê dixwaze îro te re bêje, Were xulamê min ê amin. Were têkeve şabûna Xudan Xwedê xwe. Tu hindikî de amin bûy, ez ê ser gelekî te bidime sekinandinê. Bira navê Xwedê pîroz be. Şikir Xwedê re. Gelê xwişk û bira, gelê gudara. Em gerekî bicehdînin, dîsa diwekilînin, bicehdînin mînanê Xwedan Xwedê xwe bin, hemû pirsa de. Çawa Xwedê rehm e em jî sa rehm bin. Çawa Xwedê dibaxşîne em jî sa bibaxşînin. Çawa Xwedê qenc e em jî sa qenc bin. Çawa hezkirina wî hindava me de bê hilekar e. Gelek car em nikarin meriv bibaxşînin. Çimkî em dibêjin te tiştekî sa kiriye filan kes. Wekî tu car nayê baxşandinê. Na filan kes. Tiştekî sa tune wekî nayê baxşandinê. Tenê tiştek nayê baxşandinê. Ji dest bêbaweriya meriv. Heger tu bawer nekî te re tu tişt nayê baxşandinê. Bira navê Xwedan pîroz be. Em çok din ber Xwedê daha bikin, bira navê wî rûmet be heta hetayê. Amîn.